Gelî temaşevana bi vê xelekê re di bin navnîşana şevbuhêrkek hunerî bi Şemsiddîn Başak re, Şemsiddîn Başak kî ye? Hunermendeke ji Bakurê Kurdistanê ye, ji bajarê Ixdirê ye, li Elmanya dijî, lê anha wê ji me re bêje bê ji koka xwe ji Ixdirê yan ne ji Ixdirê û Ixdir li ku dikeve, xwe ez Ixdir nas dikim ji ber ku ez çûm me, vayê mêvanê me biaxive. Silav û rêz ji te re. Silav û rêz mamoste çanî başî silavê xwe te hemû gelê me re kurapa re pizma me re dişînim. Îşev ez kirim mêvanê xwe spas dikim boyê vê mêvan perweriya te. Şemsedîn Başax kî ye? Şemsedîn Başax eslê xwe em yê Agiriyê ne. Agirî gundê Entepê. Em Entepê yanî rehmetiyê bavê me me re çi gotiye em wê dibêjin. Em Entepê hatine gundê Boşikê dîsa Agriyê, Agriyê paxtexta Agriyê rex Agriyê ye. Em wî gundê Boşikê jî rehmetiyê kalikê min Şemsedîn Başax yanî navê bavê min navê bavê xwe min kiriye. Şerê şerê Osmaniya Tirka Rûsa Êrmeniya de 14 sala destê Êrmeniya Rûsa de bin esaretê de maye. Gele gele kurapê me gelê me wir de hatine şehîdkirinê hatine kuştinê. 14 sala destê Êrmeniya de Rûsa de rehîn manê şûnda rokî yanî firsatekî dibîne Xwe çemê Eres dixe, pişta hespa siyar dibe çemê Eres dixe derbasî yalê Osmanliya Tirkiyê dibe. Tê cem dîsa kal bavê xwe yanî dîsa tê Agiriyê. Wir şûnda qîzapa xwe re dizewice. Qîzapa xwe re zewacê şûnda Ixdir bajareke dûz e yanî hemû zebeş tê de çêdibin. Tê Ixdirê xwe re du sê hew gunda distînîn jiyana xwe Ixdirê dike. Ixdir gundê Têciliyê. Navê min jî Şemsedîn Başak e. Eva nêzîngî 13 sal e ez Almanya me. Ez hunermend im, stranbêj im, kilama dibêjim. Lê em eşîr nî, em eşîretiyê pey eşîretiyê nînin ama em navê navê malbata xwe yanî me re divên mala Serxûn Sîkî. Eşîra Sîpka dibêjin. Malbata me gelekî gelekî endabûn ser çêbûye, gelekî qirkirin ser çêbûye, gelekî surgun kirine. Boy wê em kurapê xwe va sê bava çar bava em dûrî hev ketine, em dîsa nû me dest pê kiriye em hevdu dibînin nasbûna xwe didine hev. Lê eva bira gelê me çav fehm nake eva boyê Eşîretî na boy malbatê em hev dibînin nasbûna xwe didin hev. Tu jî kurabê min î hûn jî çûne Sûriyê. Rastî jî me ser van platforma hev nas kir ez pir kêfxweş im. Bi ser vê platforma te hemû kurabê me tu nas dikî. Silavê xwe ne kûr kûr germ gişka re dişînim. Miletê me re jî silavê xwe ne kûr dişînim. Bira gelê me hevdu hez bike. Bira qedir qîmet bidin hev. Yanî Şemsedîn Başax yanî em bêjin çito yanî vî zimanî min hinekî xwe behs kir. Jiyana min jî nika Almanya ye, tu jî Almanya yî. Înşallah em ê hevdu jî bibînin. Spas silavê xwe te. Bi rêdana Xwedê em ê hevdu bibînin, rêz û silav ji te re, tu li ser çavê min hatiye. Erdogan Yildirim pismamkî te yî dibêje, Enteb navê herêmê ye, kîjan gundî ji kîjan gundî çûne? Û xwezî tu wilo wilo bi kurtayî tu ji min re bêje ku kalkê te di destê Ermeniya û Rûsa de çûçik bû dêmek ta ku wî nekuştin bi vî hawî? Fermo. Kuştiye. Kurapî wî kuştine, Êrmeniya Rûsa kurapî wî kuştine, rûyê Osmaniya de, rûyê Tirka de. Ava Eresta yanî go hezara Kurd ûn eşîra Sîpka go yek serî jê kirin him rûyê him rûyê Tirka de him jî rûyê Êrmenî Rûsya de. Ava Eres go gişk xûna yanî xûn dikişiya go xûna Kurda dikişiya. Xwîna malbata Sîpka dikişiya. Mesela kalkê min birê wî kurapê wî giş kuştine ew nêk cavan bûne lê kalkê min zar bûye gunê wan lê hatiye nekuştine. Ew jî digotiye bavê min sewa ez birçî de yanî birçî gelekî birçî hiştine. Seba birçî de ew nebim, yanî canê xwe jiyana xwe nebim. Bavê min got digot min danî heşa memkê çêleka, min şîrê çêleka dimêt, min isa xwe sax sax hişt yanî. Sira mezin dibe jî wira jineke Êrmenî divê Şemsedîn a dê bavê te wî yalî Erez in, ava Erez aveke kûr e yanî. A tîne hespa, gamêşa, dewara gişkî ava Erez dixe, hêrs dikeve, xwe davêje vî yalî. Davêje yalê Osmaniya. Wir şûnda jî em mala me ra yek yanî qehremanê nav Kurda de tê naskirinê mala Evdilmecîd Beg dibêjin. Evdilmecîd Begê Sîpkî yanî generalekî mezin e, topa Ûris, du hew topê Ûris dest daye ser. Pey wê re jî Kemal Atatürk, İsmet İnönü soz didin, didin divên Evdilmecîd yalî me bikin, Sîvasê wir de em ê bînin bidin we xwe re têxin Agrî Kurdistan Cumhuriyetî. Yanî vî sozî dinê wisa wan re tevayî şer dikin. Pey wê re jî sozê xwe de nasekinin yanî veya malbata me tenê nabêje yanî eşîrê Buruka, eşîrê dinê, meclîsek, cenazek bibe giş besa Evdilmecîd Bekê Sîpkî mala Serxûn malbata me dikin divên gelekî berxwedan dan Lê Tirkiye evna xapandin yanî sozê xwe de nesekiniya. Ya rastî ev e, gotinê yanî tu vî şerî berteref bikî, me Rûsa, Êrmeniya xilas bikî, bi Sîvasê wir de navê welatê xwe têxin Kurdistana Agrî, Agrî Kurdistan Cumhuriyetî. Wilo hatiye xapandinê. Entep jî bira kurapê me bizmam çep fehm nekin, eva Antepa Tirkiyê na, Agriyê Tutax, Tutax berê navê wê Entep bûye. Paşê kirine Tutax. Entep jî Agirî ye. Agirî ye yanî bajareke Agiriyê ye. Navê wê berê Antep bûye. Paşê nika kirine Tutax. Mesela gundê em Entepê hatine Boşîk yanî gundê Agirî Boşîk de fabrîka şekir heye. Ew erda erdê kalkê min Şemsedîn e. Yanî nika dest kurapê me dane wan. 730 730 ada, 730 hew erd hene ser kalkê me dîsa wir. Lê hatine bajara Îdirê, tabî ki em gelekî bîra kurapê xwe dikin, kurapê me hemû dunê de jiyanê xwe dikin, sürgün bûne, kalkê me, malbatê me gi sürgün bûne. Mesela hûn çûne Sûriyê, çito zulm bûye kî berê nêzîngî 400 sal em bêjin, 500 sal berê malbat gişk dînê xwe êzîdî bûye. Paşê yek zora şûr, yek jî dilê xwe mislimatî qebûl kirine. Sîstemeke planî ser miletê me hatiye çêkirinê. Lê em vana gişkî dilê xwe de em bîra nakin, em zarê xwe re dibêjin, em der dorê xwe kê dibêjin, em dîrokê kal bavê me me re çi gotiye, em jî qevmê xwe re, miletê xwe re, zara re dibêjin û kilamê xwe de jî dibêjin. Me ez stranbêjim, kilama de jî dibêjim. Yanî eva wisa ne yanî Kur'an. Belê, ji xwe min dixwest ez vêya jî bêjim, wek çawa ku apê me, kalkê te çilo girtine û evqas sal wî hiştine Ermen û Rûs li cem xwe, li hêla me jî birayê kalkê me, birayê kalkê min navê wî Brahîm bû, wenda bû ji malbata xwe ji ber ku gava gereviyan ji Rûsya ku ketin xanekê, xana çi bû, adewara bû, xwe parastin ku Ermeniya hat agir bi dora wê xanê xist ji bo wan bişewitînin ku dayika wî yanî dayika kalkê me ku Mihemed û Brahîm di taqê re, pencerê re avêt gotî bera nemirin biçûçik in hîna. Brahîm winda bû û kalkê min jî daket bin xetê. Wija ez aciz nabim ku her di rûn tên Ermenî wê bêjin Kurda em kuştin û niza kê em kuştin em ê ji vêya bi dawî bin em ê stranekê bêjin. Spas. Malbatê de navê rehmetî apê Îbrahîm derbas dibû yanî. Bavê min behs dikir yanî. Digot eynî ev nêzîngî van gotinê te digot. Erê. Ez Wenda bû çûha em nizanin, em nizanin li ku ye. Em nizanin çend malbat Şamê hene navê Kolo, em nizanin kî ji wan mervê me yî kî nizanin ji ber ku wan jî koka xwe wenda kiriye, bûne musteerib yanî bûne wek ereba bi kurdî jî nizanin. Fermo. Kurap heta Rûsyayê 707 malê me hene. 707 malê Sîpka hene. Bi Êrmenistanê jî nêzîngî neh, neh, deh hew gund hene. Navê gundekî jî gundê Sîpkî ye. Yanî gundê Sîpan, Sîpkî. Navê gund hê jî Êrmenistanê gundê Sîpkî ye. Ewna jî hê ser dînê Êzîdayetiyê hemû karê xwe dikin yanî. Hê kurapê me Êrmenistanê, Rûsyayê. Gurcistanê jî hene. Pirê wî re jî kontaxa me heye, ez telefona ve xeber didim. Em paşê dikarin ser WhatsAppê jî wê meselê te re xeber bidim, telefonê em bidim te. Anha em ê em ê çi bêje anha berî ku em bêjin ji ser hunera te biaxivin tê çi ji me re bêje. Ez dengê xwe bigirim fermo. Wele ser hunerê yanî min hêk huner negotînê xwestina min miletê me ev e. Bira rastî yanî dil can hevdu hez bikin. Bira gelê xwe re baş bin. Yanî eva başbûn bira gotinê ve nebe hemû karê xwe de vî başbûnî binî tijîkin. Bira boy welatê xwe hinekî bifikirin. Em miletekî saf in, em miletekî gelekî qehir zulm kişandiye me, miletekî pir zulm hatiye ser vî miletê me. Mesela birê me Êzdî dibêjin kî 74 ferman, ez vêya lap mezin dibêjim, 74 ferman na 124 ferman ser Kurda gişkî hatiye kirinê. Yanî Kurdê Misliman, Êzîdî, Zerdûş, Dimilî, Zaza ferq nîne. Eva zulma, ev qetlîama, eva andakirin ser hemû miletê me hatiye kirinê. Bira gerekî miletê me vî mêjî hev re alîkarî bikin. Dijminê dagirker hez dike miletê me yekîtî ava neke, hev re nebin yek. Çimkî em hev re bibin yek, boyê wan em dibin pir tehlîke, problemeke mezin. Wê ji wê hez nakin. Yanî gotina min miletê me ez şervanê Kurda re hemiya re gerek tine nav bêjim. Yak dilê min derbas dibe ez dibim bira şervanê me ki bibin yek. Hemû Kurdê cîhanê bibin yek. Ez dunê de jiyan yanî cîhanê de ez dibîzim du hew Kurd hev re şer dikin ew roj boy min mirine yanî. Ez rokî jiyana xwe dest berdim erke min can danê ser vê programa te dibê. Welatê min azad nebûbe, gelê min azad nebûbe, bira ser mezarê min binivîsin Şemsedîn Başax gelê xwe re deyndar çû. Silavê xwe te re dişînim. Erê. Mawê dirêj, emrê dirêj bi rêdana Xwedê û em tiştekî bibînin ku Kurd nêzîkî hev bibin û em ê dest bi stranekê bikin. Fermo ke. Spas. Tamam. Elî kolo birê min min tu gotî Xwedê gotiye konê jorîn da keleşkofa xwe jor da bîne. Xortê sîpka mala serxûn min tu gotî Xwedê gotiye konê jorîn da keleşkofa xwe jor da bîne. Xortê Kurd no min hûn gotine Xwedê gotine konê jorîn da keleşkofê xwe jor da bînin. Îşe bêvar da Elî kolo birê min lê dixe dijminê xûnxwar jor da tîne. Îja telefon vekiriye gotiye bêjin Şemsedîn Başax bira gel hişyar ke xwe me re bigîne oy. Delêxe Elî kolo birê min lêxe. Delêxe Kurdê birê min lêxe. Delêxe Kurdê birê min Êzdî lêxe. Kurdê birê min Zaza Dimilî Soranî Goranî lêxin. Heyfa kal baba dexin dijminê xûnxwar Kurdistanê dexin oy. Berxwedan, berxwedan, berxwedan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e. Berxwedan, berxwedan, berxwedan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Berxwedan, berxwedan, berxwedan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Rabin, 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 warin. Rabin, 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 warin. Rabin, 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 warin. Gelî biran û rabin. Şere, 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 rabin. Şere, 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 rabin. Şere, şere, rabin. Gelî Kurdin û rabin. Berxwedan, berxwedan, berxwedan jiyan e, hey hey berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. Rast berxwedan jiyan e, mala te ava, hest û destê te sax bin. Ji xwe her hunermendek me yî Kurd gava ku dest pê dike ji zaroktî dest pê dike. Min dixwest ez bipirsim ku Şemseddîn Başak çend salî bû dest bi vê hunerê kir, bi tembûrên baxlemeyê tu li çi dixe, çi alavê muzîkê tu lê dixe û çend salî bû te dest pê kir? Fermo. Spas dikim Şemseddîn Başak. Ez 5-6 salî bûm, rehmetiyê bavê min him navê bavê xwe min kiribû. Ez hem besa bavê kir mekanê bavê min, mekanê hemû miletê miriyê we gişka nûr cennet ve. Ewî ez dida me hemêza xwe tim me ra kelam digot, hînê min jî dikir. Yani min jî digot. Mesela em çûçûn nava cemaetekî, nava sohbetekî me ra tim digot Şemseddîn me ra kelamekî bêje. Medresê jî ez çûm mealim digot kelama me ra bêje. Yani min kelam gotin pir xaşam dat. Lê rastî eva kelam gotin çiterî kete mêjiyê min. Ez tim bavê xwe yani mal da digot wî da me kelam hez kirin ya din jî medresa min yekê ez çûm yani medresê min gote rehmetiyê bavê xwe min binivîse medresê ez herim medresê bixwînim. Lê ser ez çûm mealimê Tirka pir em aciz kirin yani serê min xist ez kutam pir pîs min xist. Ez giriyam hatme mal min gote bavê xwe diya xwe rehmetiye diya xwe bavê xwe min got baba ez naçim medresê. Got çima? Min got mealim me dikute. Got boy çi? Min got min ra divê tu çima zimanê Tirkî nizanî? Hûn çima Tirkî hîn nebûne? Min got we mal da Tirkî hînî me nekiriniye. Ez teze min got bavo em Kurd in. Got erê lo em Kurd in. Peki min got çima welatê me tune? Em mecbûr in herin welatê düşmin yani zimanekî din kutanê va lêxistinê va ziman hîn vin. Ez vêya qebûl nakim. Min got ez sar bûm. Ez hez nakim bixwînim. Rahmetî gerekî xemgînî bû. Min ra got lew Kurdistan welatê me ye. Got bindest e. Kurdistan got kirine pênc parçe. Got Kurdistana sor vê gavê orta Azerbaycan Ermenistanê de ye. Miletê me wira jî azad nîne. Çar Kurdistan jî got yek Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava ye got bi destê İran, Suriye, Iraq, Türkiye de. Wir şunda yani mêjiyê me da çi bêjim? Tu bêjî yani gulek serê min xistin. Ez da wir şunda min got min dizanibû ez Kurd im da boy wê em bêwelat in, bindest in. Lema eva qetil zulm miletê me ser me tê kirinê. Lê min medresê daha jî hez nedikir yani dil can mealim yani hingî usa zulm min tenê na hemû xortê Kurda hemû zarê Kurda wilo dikutan pir pîs dikutan yani porê wan hil dida erdê da didanî. Yani zartiya xwe da jî wisa daha min dest kilama jî kir min kilam gotin. Erê ez jî Kobaniyê Qamişliyê gelê me ye çar parçe Kurdistan pênc parçe Kurdistan hemûya ra hemûya ra selavê xwe dişînim destê dayîkê Kurdistanê radimûsim destê mezinê xwe radimûsim bira miletê me hevdu hez bike lê min kilamek ser şervanê Kurdistanê çêkiriye bibin yek. Ez wêya bixwînim we. Ez bang dikim pêşmergera, ez bang dikim gerîlara, ez bang dikim hemû Kurdê cîhanê ra, bira şervanê me bibin yek, bira kurmancê me bibin yek. Ez bang dikim pêşmergera, ez bang dikim gerîlara, ez bang dikim hemû şervanê Kurdistan ra, bira şervanê me bibin yek, bira gelê me bibin yek. Ax, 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 ax. Ax, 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 ax. Hetanî ku derê bêjim ax. Hetanî ku derê bêjim ax. Ez bang dikim hemû Kurdê cîhanê ra, ez bang dikim hemû Kurdê Êzîdî ra, ez bang dikim hemû Kurdê Soranî ra, ez bang dikim hemû Kurdistanê ra, bira gelê me bibin yek, bira miletê me bibin yek, bibin yek, bibin yek, ax. Boy Kurdistan bibin yek, ax. Bibin yek, bibin yek, ax. Hetanî ku derê bêjim ax. Hetanî ku derê bêjim ax. Ez bang dikim pêşmergera, ez bang dikim gerîlara, ez bang dikim hemû şervanê Kurdistan ra, bira şervanê me bibin yek, bira şervanê me bibin yek, bibin yek, bibin yek, ax. Bibin yek, bibin yek, ax. Mala dijmin bişewtînin, ax. Bibin yek, bibin yek, ax. Erge hûn nebin yek, ax. Hûn ê herin yek bi yek. Erge hûn nebin yek, ax. Hûn ê herin yek bi yek. Dijminê kal bava, nabin dostê me lava. Dijminê kal bavê me, ax, nabin dostê me lava. Ez bang dikim pêşmergera, ez bang dikim gerîlara, ez bang dikim hemû Kurdê cîhanê ra, bibin yek, bibin yek, ax. Bira şervanê me bibin yek. Malî ava, malî ava ji xwe min dengê te sekinan ji bo xatirê deng li hevdû venegere. Xwezî bibin yek ji ber ku gava te got pêşî diga dijmin naxwaze bibe yek ji ber ku yekîtiya Kurda tunebûna dijmin e ji ber ku dijmin dagîrker e welatê me xaka me ji me stendiye û ew nas dike gava ge em xurt bibin û bibin yek hebûna wî tune ye. Îja karê xwe dike, pera datîne, Saloxgiyên xwe, istixbarat, hemû tiştî dike tenê ji bo ge em nebin yek, ev jî hêviya me timî ji Xweda ye ku em bibin yek. Gelek temaşevan hûn karibin vê zindî anha parve kin, muşareke bikin, payleşmîş bikin, bê çi tirkî dibêjin baş e di hundirê zindî de bişînin ji dost ji hevalê xwe re. Min dixwest ez bipirsim stranên te ji awazên ji gotinên te ne û muzîk jî a te yî yan ê hinek din in fermo. Stran hemû gi yê min xwe in yanî evna gi min xwe nivîsine. Min straneke xwe ne nû ser Helebçê Geliyê Zîlan qetla Kurdistanê çêkiriye ez ê xêlekî wê jî were bixwînim. Yanî te hêja rast got dijmin hez nake Kurd bibin yek. Nika miletê me re gelê me re gotina min banga me ev e. Yanî bi şert nîne Ez gelê xwe, miletê Kurdistanê heskî êzdî be, kîjan dînê wî, zimanê wî kî çi dibe, yanî Kurdê Dimilî, Zaza, Soranî şert nîne em dê bavekî bibin. Em zaten birê hev in. Ez hemû Kurda xwe re kurap hesab dikim. Ez kîjan Kurdî re xeber bidim, ez divêm kurapê min. Ez navêm yanî piçik divêm heval. Ez tim divêm kurap yanî hemû Kurd kurapê me nin. Em kurapê hev in. Em zarê dê bavekî ne. Em rastî dil can hevdu hez bikin. Ez hez dikim zulmeke serê min derbas bû ez were vira par vekim çunkî eva em ê rokî jiyana xwe dest berdin ema ev gotinê me yê bimînin. Ez zareke pênc salî bûm, faşîstekî tirka min re got warê apê te te re çikolata gofret bide te, min jî lê bawerî kir. Ez çûm porê min kirt, ez qolozê hewa kirim kêr da hustiyê min, heşa miletê me gişkî re îtî kir, yanî kifiriyê pîs kirin. Got hûn kurdê mezin min salê pêşiya hûn ê bibin mişkilet bela serê me, lazim e hûn kurd bênê kuştinê, hetanî qundaxa zikê jinê kurda de em ê we bikujin. Yanî em zîhnfikreke wilo nexaş qirêj dane nav em şer dikin. Mesela apê te ne jî Kerîmê Kelo, apê min, kalkê min Şemsedîn 40 saliya xwe de evê dijminê xûnxar jehr danê şehîd xistin. Kalkê min Kerîmê Kelo, kalkê min Mehmedê Têmir, Evdilbariyê Memed, Hesenê Hemîd, hezara pêşbendê Kurda û çaxî hê hereketê Kurda tune bû. Yanî ez 80 sal berê behs dikim. Kemal Yüzbaşî yanî komutanekî Tirka hat Iğdirê evna top kirin, birin Iğdir taş birin qafa kesen bölük dibêjin. Yanî Tirkî qafa kesen yanî bölüka serjêkirinê. Birin serê wan giş jê kirin dara da çikandin. Yek meh cenazeyê wan jî neda. Pîrka min Fatma hetanî 20 saliya min şîna wan dikir. Rehmetiyê bavê min şîna bavê xwe şîna apanê xwe dikir. Digot Roma xûnxwar evan mezinê me birin serî jê kirin dara da çikandin. Binêre eyne fikra qirêc 5 salî bûm serê min jî jê dikir. Yanî 80 sal derbas bûye fikrê van hê qirêc e evna nayînê ser riya însanetiyê ser riya merivatiyê. Ez xwe jî Almanyê kura hez dikim behsa vê proja xwe bikim. Ez Almanyê serokê barişê me yanî aşîtî ez hez dikim hemû miletê me nav xwe de biratiyê bike aşîtî çêbe hevdu hez bikin yanî bariş başkanî me. Devleta Almanyê jî min daye qebûlkirinê ev proje min devleta Almanyê min xeber da min devleta Almanyê de çû got hakim giriya yanî rîşta yanî mehemiyê vir giriya got eva çito aqilî çito dilekî germ dilekî dilxwaz te nivîsiye mêjiyê min sekinî got. Yanî hemû gelera însanetî dixwazin em hemû însanetî eva 20 sal e min dest pê kiriye. Ama ez devleta Tirka re devleta Romê re vêya dibêjim min re divên terorîst divê na tu barişê naxwazî nizanim yanî çimkî hez nakin Kurd pêş de herin hez nakin Kurd yanî çivîkeke Kurda hebe. Ew ê çivîkê jî dixeniqîne dikuje. Vê sonê min re postek hatiye Ahmet Davutoğlu ba yanî Başbakanê Tirkiye berê Merve Erdogan ha eva mektuba wî dikarin bikişînin jî ez ha nîşan dim tê kifşê ha we ha we ez yanî zimanê Tirkî nivîsiye ez Kurdî jî tercüme bikim Tirkî jî bêjim Gelecek Partisi yani partiya hatinê gotiye. Sayın Şemseddin Başak Kürdistan Barış Başkanı. İşte Mamosta Şemseddin Başak Aşîtî boy Kurdis yanî merivê azadiyê gotiye. Başlatmış olduğum barış projesini destekliyoruz. Eva proje te aşîtî dest pê kiriye em alîkarî din nê gotiye. Binê seçim hatin nika hatin dîsa nêzîngî Kurda bûn. Kürdistan devletinin barışçıl ortak akılla çözülmesine ulaşmasını önemli ve faydalı görüyorum. Eva gotiye proje te dest pê kiriye yanî mesela Kurdistanê me proje te xwend pir tiştekî xweş e em hez dikin boy Kurda jî Tirka jî aşîtî çêve em gelekî vê proje te ciyê xwe de divînin faydalı görüyorum. Barış projenizi Kürt ve Türk milletinin ortak çıkarlarına faydalı olacağına inanıyorum. Ev proje te insaneti, tu dinê de insaneti aşîtî dixwazî boy Kurda Tirka gelekî tiştekî xweş e em gelekî ciyê xwe de divînin veya faydalı o görüyor. Kürt ve Türk çıkarmalı faydalı olacağına inanıyor. Gotiye ez îna dikim, bawerî dikim. Barış çağrınızı destekliyorum. Ev proje te insaneti ez destek alîkarî dedim yani xweş e destekliyorum. Başlatmış olduğum projeyi okudum. Faydalı buluyorum. Eva proje te dest pê kiriye min xwend min hemû pir pê hiş kir. Gelekî fayda wê hemû insanetiyê re heye gotiye Ahmet Davutoğlu. Hükümetimiz, erge hükümeta me warê serî yanî em Türkiye em idare bikin. Hükümetimiz Kürdistan devletinin kurulması için hükümeta me boy aşîtiya Kurdistanê yani Kurdistan azad ve gereken desteği vereceğiz. Destê me çi tê em hatinê serî em ê destekê bidin. Selam ve sevgilerimle başarılar diliyorum, sizi kutluyorum. Bi selam hürmeta xwe karê we da pêşkeftin dixwazim ez gelekî te ew dikim ya şa dikim yanî tebrik dikim gotiye. Binî da jî îmza xwe ne şil avêtiyê Ahmet Davutoğlu Genel Başkan Gelecek Partisi. Wilo me re mektûb avêtine posta min yanî em boy gelê xwe em boy hemû însaniyetiyê karê xwe dikin berxwedan yanî xizmetekî dikin. Yalnız ez baweriya xwe vê mektûbê naynim evan seçim nêzîng bûn evna dîsa nêzîngî Kurda bûn işte warnê rayê xwe bine mesela oyê HDP işte bidin em Kurda hişyarin em dizanin çi ye min jî cava Ahmet Davutoğlu got me eva posta wî Erdogan re me şand min got Erdogan fikrê te da guherandin heye yan tu hê Kurda re dijmintiyê dikî binê serokê te berê me re ev mektûb şandiye Ahmet Davutoğlu jî min got eva mektûba ser navê te te min re şandiye tu çi qasî duristî tu rastî ji sozê xwe de bisenî yan na yan evan seçim derbas bûnê şinda hûn ê dîsa Kurda qetil bikin. Me wan re ev cava şand cava min nedan. Spas dikim. Malî ava zor spas ji te re rast e. Tu rast dibêjî ji ber ku her nêzîkî ev hilbijartin yan wek li cem we dibên seçim nêzîk dibe xwe nêzîkî Kurda dikin ji ber ku nas dikin ku Kurd ew ê pir in û Tirk gelekî hin dikin li Tirkiya ser navê Tirkayê lê Tirk gelekî kêm in û evênê din hemû pê 40 milyon Kurd in ê din Roman in Yunan in Grîk Grîş Grîşland wek dibêjin û Tirk ê herî hin dikin lê mixabin lê mixabin di riya ola îslamî de pêl me kirin û hîna jî pêl me dikin em bi hêvî ne ku em serî rakin û ta vê kêlîkê û bes yanî em westiyan ana mêl strana geliyê Zîlan ji xwe me berê lê gudarî kiriye ku ge çiqasî ew ê kesê şofînî yan şofînîst çilo şer şerê vî hawî dikin û vê stranê dikin ser Helebça û geliyê Zîlan em ê gudarî bikin fermok. Spas dikim. Beriya kilamê ez hez dikim dîsa gotinê me hene. Nika rastî jî problema ena mezin devleta Romê ye Tirk in yanî pêşiya Kurda digirin hez nakin yanî Kurd vê jiyanê ew jî xwedan welat bin. Binêre hemû karê xwe da Kurd dane kuştinê. Kurd şehîd xistin. Mesela Kıbrıs heye 300,000 nüfus e sê top yani insan top kirine Kıbrıs Cumhuriyeti kirine. Yani ez Kurd Tirka ra tim dibêm madem ki hûn me re durist bûn. We navê Qibrisê çima kire Qibris Türk Cumhuriyeti? We navê te kire Kurdistan Kurdistan Cumhuriyeti? Me Erdoğan'a mektubek şand. Min got madem ki hûn Kurda hez dikin, hûn divên evna miletê me birê me nin, hûn şervanê Kurda gerîla, hûn pêşmerge xwe re ew yanî muhatap nabînî. Ne wilo. Kerem ke birê min, kerem ke mesela Kurdistanê tu çi dûzke tu divê ez nimêj dikim, ez însanekî nimêjkir im, te Qurana Xwedê hilda destê xwe te son xwest, te got ez ê hemû însana re aşîtî bînim. Te gis boy menfaata xwe kir, te tişte nekir, te Afrîn tep kir, te Kobanî, te hemû Kurdistan tank bombe hê jî bombe dikî nav miletê me de her derê mîtê te, ajanê te hene hemû xwediyê Kurdistanê te tijî kiriye. Hemû fîlma ser me dilîzî. Kerem ke mesela Kurdistanê çê bike em Kurdê jî çepika te re lêxin. Û çaxê hemû şervanê jî berjêr bin, eva meselayê jî qapat behre. Yanî vir re tiştê wisa nakin. Min jê re mektûb nivîsî, min got erge hez dikin hûn devleta Tirkiyê eva mesela, eva xwîna bê sekinandinê werin vê proja min e însanetî alîkarî bidin. Min ê dunê de hemû proje dest pê kirin. Şer, xwîn, werin rokî vê carê jî em dest vê proja însanetiyê kin. Me dest dest hezkirinê nekir, dest însanetiyê nekir. Werin em vê proje însanetî bînin însana re bidin fehmkirinê bira milyona sal cara denê însan hev re şer nekin. Yani fikrê min de ez dibêjim ev ê dunyê de nika tu jî Almanî ez jî Almanî em ne wisa ku re. Min ê em binê esmanekî de ne ser erdekî ne. Eva xweliya dunyê ya me hemû însana ye. Yani eva xweliya Almanyê jî boy me xweliya me ne, xweliya me ye yanî. Çünkü Xwedê daye, ev xweliya Xwedê daye me. Pir daye. Mesela xwelî qasî Almanyê tenê bida hemû însanetiyê re me yê bigute Xwedayê Teala te çima weka hindik xwelî dê em hev dikujin. Ya xwelî pir e, erd pir e, esman pir e. Yanî em gi vê dunê de bin esmanekî de yek ailekin, yek yanî Deutschland divên yek famîlin, yek yanî cemaateke însanetiyê ne. Em çima hev dikujin? Em çima van fikrê kor xwe xelas nakin, fikrê însanetî naxin mêjiyê xwe. Me Erdogan got warê Türkiye sîstemeke nû bînin, em milyon sala em Kurd Tirk tamam em hevdu cihê nebin. Ew ciyê Kurd jiyana xwe lê dikin navê têxin Kurdistan eyaletî, ciyek Tirk jî lê nin têxin Türkiye eyaletî, merkez Diyarbakir, Amed, İstanbul ku der meclîseke nû çêkin em dîsa hev re biratiyê bikin. Ê wana cawa me neda, na. Veya divê na, çi divê jî na. Sadece zulmê. Hetanî hindirê mala me zorê zimanê xwe hînî me dikin. Hetanî îçê min ê 80 doktorek teza te bîrin. Doktorekî Almanya ez milê xwe de kurim. Eva milê min hinek ditevizîm vir de min operasyon derbas kir. Doktor xulamê te re got kî tercüme kir. Got bilim adamê dünyayê ez bira Kurdê me rind go bidin vê pirsa me. Got bilim adamê zanebûnê dünyayê hemû we dikenin. Min got hele bêje çima lew yani boy çi me dikenin. Got divêjin evan Kurd dunê de hemû cîhanê de 80 milyon in, 80 milyon. Evna bibin yek ne Amerika van dikare, ne İngiltere, ne İsrail, ne Türkiye, ne devletê Müslümana kes pêşiya van nikare bigire. Evna bibin yek, gotinê xwe yê gişkî pêşta bibin, yê du meha sê meha da welatê xwe jî azad bikin, ama Kurd xwe navin yek ku birê min îro mesela ser vê programa te banga me ew Kurdê me, qevmê me, nasê me ez we rîca dikim ya û rayê xwe nedin dijmin. Rayê xwe bidin miletê xwe, oyê xwe nedin kesî, oyê xwe bidin miletê xwe, miletê xwe re bibin yek. Rîca dikim em boy we xwe feda dikin. Binêre îro boy kuştina me devleta Tirk xûnxwar 25 milyon dolar dane tetikçiya herin Şemseddîn Başak yê nûta wî bikujin dibêjin. 2000 însanê me Hakkariye, Diyarbakir, Amedê de lêxistine kalê 70 salî serî jê kirine ser nimêjê. Zara 12 salî eskerê Tirka nigî wî darava girê daye serî wî jê kiriye. Bebika hemêza jinikê komutan hildaye duwar duwêr xistiye kuştiye gotiye esker navê kurik sava şêne gede digirî Tirk e eskerê Tirka ye divê dilê min dêşê min waqa însanê bêgune bêsuc me eskerê Tirka tevayî me kuşt me çû qir kirin. Divê komutan got Savaş me gewîça xwe fîşengê bavêje div berî qafê jinikê de divê min got komutan ez daha ez qeherîm vicdana min dêşê ez li hez nakim lêxim. Divê dest me hilda xwe xwe ewa jajora me gewîçê gib berî serî jinikê de ew jinik kuşt. Eva fotrafana kurra min gişk îfşa kirine heft sala min daye mehkema însan haklarî vêga heft sala dest ser im. Tu jî mehemî vî meselê ez tu me her dîtine em xeber din. Min daye mehkemê fotraf şikil min gi kişandine şikil jî dest me dane. Yanî eskerê Tirk zarra 12 salî ez vira banga xwe Serok Barzanî ra jî dikim hurmeta min hemû Serokê Kurdistan van tişta bizanbin. Pêşmerga re hemû şervanê Kurda re dibin. Boyî Xwedê ev ne hez nakin em hev bigirin. Sala 2001 de van dijminê xûnxwar pêşmerge re Serokê Kurdistanê Barzanî re êtî kirin sed hewmêrê me ye sîbka em gi hatin kêrkirinê me qirra hevanî serê min gi keşt hesina va serê min xistin mêrê me kêr kirin gule berî me dan me wan da boy çi ku der wî serê dunê ve jî kê miletê min re Kurdekî re dijminkê dike ewa dijminê min ez xwe re dijmin hesab dikim. Heşkî pêşmerge re dijminkê bike hemû gerîla re kê re dijminkê dike ez xwe re dijmin hesab dikim. Îro min ê em boy gelê xwe em sürgür bûne. Dijmin Kurdê aqil hez nake. Dijmin Kurdê aqil ya davêje hepsa ya dikuje ya jî sürgün dike nûla me. Dizanî îro şervanek boy Kurdistanê şer dikin jiyana wan me Elî Kolo baştir e. Çunkî yê nûla Elî Kolo Şemseddîn Başak em mala xwe da berjivênin muhtemele koşekî de gulekî berê me din. Çunkî çekê me tinin, roketê me tinin, keleşê me tinin. Ama şervanê me destê wan keleş, roketê wan yan şehîd dikeve yan jî mala dijmin tep dike. Ama yê nûta me em ber çavan in. Gerekî çavê miletê me ser me ve em hevdu xwayî derîn. Dijmin Kurdekî gêj dixwaze, gêj. Hez dike Kurd sivê zû here kar bike, mêjiyê wî serî wî mêjiyê wî aqil sêrî here êvarê warê mal qaydê pezeke gêj razê sivê zû dîsa here şixul kar bike vê dixwaze. Îro miletê me gelê me qevmê me yê Tirkiye gi tirsandine telefona da dirtisin min re xeber din divê nişte yê me bavêjin hepsa nizanim çi binêkî zulmeke ça ser gelê me de dajo. Yani Tirkiye da demokrasi nîne. Minê sala gotin işte Anadolu toprakları medeniyetin beşiği yani medresada. Yani çi devletê Müslümana cikî medeniye digot. Ez nika emrê min hat 48 salî me ez difikirim virreke issa mezin me re gotine ya ku dere we medeniyet e. Cik medeniyet heve gerek Kurdistan heve insanetî heve ehlaq heve. Îro cik dibin medeniyet 800 milyon insan hate kuştinê eva 100 sal 200 salî da. Yani cik medenî heve şer nabe. Pey wê çi gotin? Gotin em zarokê xwe bidin xandinê bira bibin serok, bira bibin başbakan, bira bibin mervê mezin, melle, xoce. Îro yek xandî gik şerra de dixin. Menê Erdogan, Quran xandiye, İmam Hatip xandiye. Hemû insanê xandî bûne serok, insaniyetiyê dikujin. Yani vir da binêre mamoste çi sistemeke qirêce yani em çi bêjin eğitim xandineke qirêce yani fikrê insana ser faşizmê çêkirine. Yani hebûna me salaca yani eva hezar sala divên hebûna hemû mileta qurbana hebûna Tirka ve. Serê çiya nivîsine hebûna hemû mileta qurbana Tirka ve. Ya ez mecburim Türk kole ye, kole Amerika ye, İngiltere ye. Em Kurd mecburin kolara koletiye bikin birê me. Em ê xwe birê xwe ra biratiye bikin. Îro Türk kole Amerika ye, kole ez nabêjim ez sala hezar nod sisiya da paxtaka Türkiye da min eskerî kir yani ez sivîl esker bûm yani me tiştê şîrînayê çê dikir me wan generalara generalê wan dihat digo birê me digo em hur nînin azad dînin Amerika İngiltere yek hefte carkî cemaat çê dibin şûra yani çê dibin gündema Türkiye xeber. Digo Amerika, İsrail, İngiltere tê ewna me re çi rê datînin em wê dikin. Em wan gurra wan dikin. Virra ve qes me re divên welat rihê me te re feda yan mirin yan azadî Türkiye nizam çi givir bayrağa Türk dane dest me me dixapînin. Em devleteke kole ne. Peki nika jî miletê me re vê dibêjim. Miletê Kurd miletekî qehreman e. Hetanî em kola re koletiyê dikin em xwe xwe hev re biratiyê bikin qurbana serê we bin. Binêre miletê Kurd bira xwe nimiz nebîne. Sıra Mezopotamya, ez ê dest pêk bikim. Sıra Mezopotamyayê de sıra Mezopotamya hebû debance silah çek tune bû. Çi hebû? Konê jî heq bidin min şiv hebûn, şiv hebûn. Dengê min tê ne wisa? Ez bi te re min kamîra girtî fermo. Hebûn, şiv hebû, şûr hebûn. Kurd şûrê xwe şiva xwe da pir xurt bûn, kesî pê nikar bûn. Dijmin çi kir? Dijmin çû lê nêrî Kurdan nikare xwe re çek çêkirin, tiving çêkirin, axo çêkirin. Kurd vê carê şiva xwe şûra xwe va sera yê dijmin xe, dijmin gule berî te da. Yanî ez vêya tînîm ser çi? Anegorî wê quweta gelê me, miletê me Kurd, mêjiyê xwe bixewtanda, ser teknolojiyê jî bixewtiya, îro xwedanê dinyayê, cîhanê em bûn. Em mecbûr nînin kola re koletiyê bikin. Boy vê banga min xorta re, gela re heye, xortê me zane, ewnê mekanîkçî bira ser teknolojiyê bixewtin. Bira mekanîk, bira teyara bifikirin, bira uçaxa çêkin, bira jêta çêkin. Binêre em 40 milyon Kurd vêrgiya xwe perê xwe didin dewleta Tirkiyê pê perê me tanka, topa, îha, sîha distîne. Ewan çek, teknolojî, ew fîşengek perê me va distîne lê dixe pê miletê me dikuje. Çi qasî eyb. Camiyê Tirka min çû nimêj dikir cum'e, xoce min lê dinêrî pêşmerge ra, gerîla ra, qevmê wan ra nefir dikir. Kurdê min ê bîaqil jî xoce nefir dike ew jî divê amîn. Min xoce hanî riyê wî da girt min got min bire qehwê min çay lê da xwarinê min got ya birê min tu çima nefira me dikî? Ez tê min bira nimêj dibikim tu min ra nefira bikî. Giriya mêrikî Tirk bû got ciyê me cehneme ye got ciyê me yî razadinê tune. Min got çima? Got çimkî emir got me ra faksekî mektûbekî dişînin dîlekçe Ankarê. Dibêjin honê camiyê de vê bêjin. Anegorî Qur'ana Xwedê xeber nadin. Ê min got tu çima xocetê dikî got zarê min birçî de bimirin. Hindirê camiyê îstixbaratê wan mîtê wan tijînî dengê me qeyd dikin. Min got xoce ez vir ha nayê min vê camiyê pey te nimêj nakim. Nika miletê me eva 100 sal e bi ser navê dîn dixapînin. Miletê Kurd rûyê dîn de hatiye xapandinê. Vêya bîra nekin. Em giş dîn ve hatine xapandinê. İşte Allahu Ekber tamam elhamdülillah yak fikra min gerekî Kurd destekî zû camiyê xwe, nimêjê xwe van dijminê dagirker veqetîne. Bi xwe xwe nimêjê xwe camiyê xwe da bikin çünkü sistemeke mezin va mêjiyê te dişo. Dişo te dixapîne. Peki spas dikim ez dest kilama dikim. Silavê xwe re şînim. Em dûr kirin diyara xistin nava derd kula Em dûr kirin diyara xistin nava derd kula Bese digirin yek milê me hezar cîda hûn dişkînin. Bese digirin yek milê me hezar cîda hûn dişkînin. Welatê me tarbar bûye hewar hewar kes nemaye. Welatê me tarbar bûye hewar hewar kes nemaye. Axînî dünyay hildaye Gel yezilan Halepçe'da Axin ya dayika dünê hildaye Kürdistan'da Halepçe'da Axin ya dayika erdu esman hejan diye Kes na bize, kes na bize. Axin ya gelin cihan hejan diye Kes na bize, kes na bize. Şarbûnanê me şîva me Havî ret bû zivistan hat Şarbûnanê me şîva me Havî ret bû zivistan hat Hêsir neman çavê me dan Êdî bes e hewar hewar Hêsir neman çavê me dan Êdî bes e hewar hewar Welatê me tarbar bûye Hewar hewar kes nemaye Axînî dünyay hildaye Geliyê Zîlan Helepçê da Axînî dünyay hildaye Afrînê da Kobaniyê da Axînî dünyay hildaye Roboskî da Kurdistan da Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Hemû dünya azad e Welatê me agir xûn e Hemû dünya azad e Welatê me agir xûn e 80 milyon Kurdim ez Hê medreseke min nîne 80 milyon Kurdistanım ez Hê medreseke me nîne Ah, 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 ah. Ah, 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 Mala te ava li ser van gotinên xweş û ê dirust û ev hestaya ku hunermend wilo Kurdistanî be, cudahiyê nexe nav Kurda, ne li hêlekê tenê bisekine, ban bike bi yekîtiya Kurda û karek wilo xweş bike li welatê ji derve, li Ewropa jî dijî tevî wilo kar xebatê dike û bi dokument û gilî jî li dewletek wilo faşîst şofînî dike ku îsal 700 sal miletê me dikuje, karekî pir girîng e, ez piştgirtiya te digirim û ez bawer im çi Kurdê bi rûmet jî piştgirtiya karê wilo digirin yan wisa digirin, mala te ava. Çavê dem ez jî pey vê gotina te re tiştekî bêjim nîne lê rastî jî hemû hunermend gerekî nav gelê xwe de aresê çitiyê neke, ferqê nexê, ez qurbana miletê xwe bim, ez însanekî pir pir Kurd hez im yanî gelê xwe pir hez dikim. Dîsa dibêjim rokî ez jiyana xwe dest berdim, erge miletê me azad nebûbe, Kurdistaneke tam azad çê nebûbe, bira ser mezarê me binivîsin Şemsedîn Başak gelê xwe re deyndar çû. Dinê de kîjan Kurd Kurdistanê dixwaze ez bejna xwe ber wî ditewînim, ez yek Kurdistanê dixwazim. Boy biratiya min gelê me yanî menfaata me çi ye Kurdistan e. Em boy welatê xwe wiha qehirîne, em danavî bûne. Yanî îrok ew kê boy Kurdistanê şer nake, karê xwe nake çi îşê min wî re heye? Ewa tiştekî din e. Ama ortax menfaata me, karê me yî tevayî. Em Kurdistanê dixwazin. Ez xwe jî însanekî yanî Kurdhez im, Kurdistanê dixwazim. Kî dive bira bive. Me re Kurdistan lazim. Hezkî bira 50 hew Kurdistan çêbin. Her welatekî her çima Tirk dibên 25 hew Tirk hene. 30 hew dewletê Ereban e. Bira 50 hew jî dewletê Kurda hebin. Ya rastî jî em hev hez nekin jî sıra mesela bûnê Kurdistan gerekî em dijmintiyê hev berdin. Em hev re dijmintiyê nekin. Min ê leman pêşta naçin. Îro ez du hew Kurda bibînim, ez bêjim birêm tu Kurdî, erê ez Kurd im. Lê ewna hevdu nexeydin, ez Kurdbûna wan bawerî nakim. Kurdê me zû hev dixeyidin, hevdu nexeydin. Hemû karê xwe da hev re alîkarî bikin. Binê eva proja min e însanetî da min tiştekî din jî dest pê kiriye. Ez hez dikim bêjim. Ez mesela Avrupa me nêzîkî 9 10 hew însanê xwe re dukan vekirin. Yani ekonomiya dunê jî bira têkeve destê Kurda. Divê warên em 100 meriv 200 meriv top bin mehê ya jî carkî her însanek 200 euro bavêje hewzekî yani tiştekî dixe 40,000 euro. Han birê me here xwe re dikanekî donerekî veke bira karê te pêş te here. Tu çiçî bin destê Tirka da sîstemê de dixewîtê meha te 1000 euro 1500 tu pera nikarî topkî 30 salî divî kole. Ama tu dikanekî vekî heftekî de yek heftekî de mehekî de em vî perî bidin te 200 euro perekî mezin nîne. Tu karê xwe pêş de bivî tu mehê 10,000 euro bavêjî qasa xwe me fayda te milletê te re ve fayda te te re ve. Serê mehê hat mesela 4 5 meha şûnda em tênê dîsa derê te jî dixin. Birayê me vê carê jî hevalekî kurabekî me din re dikan vedikin. Tu alîkarî bidî bi şeref ew însanê bîne 10,000 euro bide çünkü dikana xwe de pere kar dike yê bêje ez 10,000 feda dikim çünkü carekî de 200 hew însanê me alîkarî dane me ez însanekî mehê me 500 euro 1000 euro kar nedikir carekî de birakî Nûta Şemsedîn deket hewzek çêkir her însanek 200 euro avît em bûn xwedankar nika birê me de erebê me hene karê me baş e evan tiştê mühim in min ê dünya ser kapîtalê çiçe kapîtal yani perê te tune be welatê te çêve jî pere nîve tu pêşta naçî milletê xwe em gerekî vê zanebûnê de hişyar bikin ya yekî Kurdê Avrupa ser bisenin. Em vî sîstemê bînin. Eva sîstemeke pir baş e. Perê çûk êvarê ez jî pal danê ez ê bêjim min îro îşekî xîret bi şeref namûs kir. Min berekî xwe bin koletiya karê xelqê dexist kire xwedan karê şixulê xwe ew însanê birê min jî min re dua bike yê bêje spas dikim quweta me mezin be. Quweta me her cihî de mezin be. Yani min çi got milletê me Kurd boy biratiya me boy kurapiya me şert nîne em dê bavek bibin. Em zaten zarê bavekî ne, em zarê Kurdistanê ne. Em rastî gerekî nûla nimêjê ça tu çî camiyê de dua dikî xwe re milletê xwe jî eyne wisa hez bikî. Binê evnêk Müslümanım dibêjin giv virrin, birra dikin. Bak merivek bêje ez însanekî baş im, eva tiştekî din. Ama merivekî bêje ez Müslümanım, ez Xristiyanım, anegorî wî dînî çünkü min jî çar cara Quran xwe. Gerekî ew divê ez Müslümanım, ew însanek divê ez baş im wî ya daha pirtir baştir be. Yani xêra hemû însanetiyê bixwaze. Ama lê binêre Erdogan naxwaze. Xêra hemû însanetiyê naxwaze. Yani vir da tiştekî seqet heye, tiştekî menfaateke sadece şexsî heye. Menfaate partiya wî heye. Yani ev ney ez îna dikim yê cava Xwedê jî gelekî zehmet bidin. Yani merivekî got ez Xristiyanim mesela bêjin. Da Bîbil jî, İncil jî ewna jî Xwedê îna dikin. Almana dibînî dibên amîn. Merivekî got ez Müslümanım. Ya jî merivekî qet dînê wî tune divê ez însanim, ez însanek baş im. Ama merivekî got ez Müslümanım gerekî lap bibe însanekî baş. Xêra hemû însanetiyê be. Ama tu lê binî evna dînê İslamiyetê hemû dîna boy hola xwe, boy menfaata xwe pêşta divin milleta dixapînin. Em vê qebûl nakin. Em divê milletê me warê ez însanekî Kurd hezim warê em hevdu hez bikin. Evê erge telefonam cem te heye, evî tiştî em dikarin dest pê bikin. Em însanê xwe têxin xwedankar. Birê min karê te çi ye ez donerê rin fehm dikim. Çiqa pera lazim e? 40,000. Warê herek me 200 euro ya 200 euro. Ha hera dukanê veke. Ew însana tu jê re vî alîkarî bikî 30 salî koletiyê nake pera topke xwe re dukanek ve. Tu beriya 30 salî tu çi dikî? Tu enerjiya Kurda vala naylî. Tu enerjiya Kurda bertaraf nakî. Kurd paşta naçin. Pere lazim e. Îro teknolojiya te tune. Perê te hebe qenebe tu pera bidî, milletê xwe zengîn bikî. Ew pera tope teyara bistînî, uçağa bistînî, sivê Kurdistan, Kobanî, Afrîn, bajarê Kurdistanê re çêkirin lazim e, xizmet lazim e. Ê pere nîve Şemsedîn ka 100,000 euro bine tinekî qurbana serê te 100,000 ku bînim ema gerekî em van karê xwe de hevdu zengîn kin yanî perê çûçik va. Mamoste tu jî mihemî te xwandiye eva fikra min tiştekî baş e yan ne baş e? Ez hez dikim tu jî bêjî. Ji ber ku ez dengê xwe digirim gava tu diaxive ev nerîna tu dibêjî nerînek pir li pêş û zanayî wilo cihûwa cihûwa bi vî hawî dewlet ji xwe re bi zanebûn çêkirin dewleta xwe vegerandin dewleta xwe vegerandin piştî dagîrkirinê. Ev tiştê ku ez dibêm şerekî mezin e. Yanî şerê enî mezin e. Îro mesela bak çekê te, fîşengê te pere nîbe, tu fîşenga jî dikarî bistînî. Fîşenga jî nikar fîşeng xilas bû dijmin tê te dikuje. Gerekî em Kurdê Avrupayê em nefesa Kurdistanê bin, em aqil hereket kin. Em gelê xwe re dikana vekin. Em yanî mesela îro ez ciyê xwe da bikim, Kurdekî birê min ê dinê Belçîkaya ewa wir bike, yê Amerîkayê wilo kom yanî topî hev bin, komelê çêkin hev ra, wilo perê çûk binne birekî xwe ewî senetkar. Bira dikanê veke ewî perî jê re geşeng yanî hediye deyn nadî bak pişt xeber nedî gere way me bîra ev kir. Em bêjin 100 merivî 40 hewî wî seqet derê tu 60 hew birê xwe xelas kî ewa jî karekî mezin e boy miletê me. Zanî? Vî fikrî va ez vê yanî ewa xwe tavsiya xwe vê dibêjim em gerekî dest pê bikin. Binê me min nêzîngî 10 hew hevalê xwe re me wilo dikan vekir. Bajara İstanbulê em gi bêmal bûn, malê me nîbûn, em kira da bûn, me vê sîstemê va hemû qevmê xwe me girin xwe dan mal. Yanî kirê nedan, gi dairê xwe danin. Zanî perê çû hewz, hewza çek, yanî eva tiştekî eyb nîne. Yahudî gi wisa dixewtin. Kura hemû evnê devletêk pêş da çin vê sîstemê va pêş da çin. Fayda me milletê me re hebe, fayda me me re hebe, şervanê me re hebe. Çima nika, çima tu herî nika bin destê Tirkekî de yekî dinê meha te 1500 2000 şeref tu 30 salî jî bixewtî tu nikarî dukan vekî. Tu ancak îdara xwe malê bikî ama yani gerek em derî derê derî nigava neşkînin. Em qilifê va vekin. Aqil Xwedê Teala en xezîna mezin daya me insana mêjî. Evî mêjî xwe rin bixewtînî her tiştê Kurdayê pêş te here. Binê doktorek çima min re bêje ya dünya we dikene. Bilî madamê dunê we dikene. Ez giryam ya Av kete dilê min yani ez qeherîm pir qeherîm. Got dibêjin evna 80 milyon Kurdin akî evna bibin yek ne Amerika ne İngiltere ne İsrail ne Türkiye ne Arab kes pêşiya van nikare bigire. Yani hûn xwe xwe nabin yek û hûn bibin yek her tiştê wey pêş te re. Îro boy Kurda kîjan şervan şer dike ez bejna xwe ber wan ditewînim ferq nake yanî kîjan şervan boy gelê xwe boy Kurdistanê şer dikin. Ez destê wan de avê dixwim qurbana dilê wan bin. Miletê me gerek em vî mêjî me yanî ez Kurda re vê dibim ev Kurdê me zane boy welat dixwazin bira herin ev Kurdek rayê xwe didin partiyê dinê bira zimanek şîrîn bira bê qurbana te ne em birê te ne ne tu birê mî ya birêm tu çima çiçî dijmin re divê yek tu çima raya xwe didî zimanê şîrîn birê xwe xwe nede aciz kirinê disa belkî ew jî boyê menfaatê boy tiştî ew bûye mesela evê sîstema ke ez dibêm na xwe da pera top bikin û ya têxin xwe dan şixul ew birê te yî bêje hetanî ez çiçim dijmin re ew dikim birê min binê min re pere top kirin herekî 200 panot ez kirim xwe dan şar ez ê xwe qurbana birê xwe kim û tu binêre Kurd ça destê dijmin xilas dikî birê xwe. Fam dikin ez çi divêm kura here birê xwe re ya yê bêje ya yani ez diçim dijmin sewa kaltorekî sewa makarnekî sewa domatekî xwe xwe mehf dikim xwe rezîl dikim kepaza dikim îtibara min jî bûye pêşbere helê binê 500 hev birê min min re hewzek çêkirine xanî vaka pere dan dane min ez kirim xwe da şixul ez ê xwe qurbana miletê xwe kim yani vê cîhanê de başbûn hinda nave bira kurapê min başbûn tu kera başbûn dikî vicdana meriva qebûl nake yani tu sira ciyê xwe de razî divê yaw nabe yani ez vê emekî inda bikim. Zanî miletê xwe re bibin yek. Herin ew însanê me rayê didin partiyê dinê gerek dine nava bidin. Bi qurbana te warê birê xwe re me re bibe ne em sawa te xwe din me kuştinî. Ne em sawa we berxwedan didin em çola ketine em serê çiya ketine em bûne pêşmerge em vaka 50,000 malbatê pêşmerge şehîd ketine. Yani mesela dîroka Molla Mustafa Serok Barzanî me ew kitabeke xwan dibêje ki ez çûme Rûsyayê Sıra çûye Rusya jî hatiye malbata min te yani hatiye cem kalkê me Evdilmecid Beg êla me Molla Mustafa Barzanî derbasî Rusyayê kirine ava Eres ra. Lenin ew serokê Rusyayê dibêje ki Molla Mustafa. Divê here eşîreta kişkî warê Rûsyayê xwe vera çiqa erd pere dixwazî bidim te. Yek warê divê na er naçin. Divê tu çi dixwazî? Di minê me eva dîroka kitaba tirka de xwandiye yanî Tuncay Özkan de ye divê ez tişkî dixwazim. Televizyonekî binemê bira kurd bizamikî kurd nemirine dengê kurda cîhanê de ye. Radyoya Êrîvanê didin. Û çaxî me giş Radyoya Êrîvanê got didayî. Temam. Me divê televizyonekî radyokî bidin qebûl nake ve ew serokê Rûsyayê tîj dike. Divê helal be. Miwaqa malê dunê jê re teklîf kir qebûl nekir ev însanî. Îro mesela dîroka Gazî Muhammed me Kurda re rastî jî mesajeke pir pir qedîm e pir qedir e. Bira her Kurdek wê mesaja Gazî Muhammed go bidê vîdyo wî. Çi dibê? Kurd no. Qurbana we. Bibin yek. Min ê ez nika jiyana xwe dest berdidim. Nika ez xeber didim ez hinekî xemgînî didim. Ez jiyana xwe dest berdidim. Dijmin hingiv bide we biza me jar kirî. Yê we jardadey ke. Miletê xwe re bibin yek. Miletê xwe hez bikin. Kurdistanê hez bikin. Gelê xwe re xîzmetê bikin. Ez vê gavê şeref namûsa xwe va canê xwe teslîm dikim. Ez dizanim ez hur im. Ez nemirim. Min fikrê xwe va min gel hişyar kiriye, milyona Kurd hişyar bîne. Îro serokê Kurda çi dibêjin? Her Kurdek, her Kurdek serokek e. Namûsa xwe xwayî dernê dibêjin. Binê dîrok hemû yanî pêşbendê me divê namûsa xwe xwayî dernê. Seyîd Riza birin darda kirin beriya wî kurê wî. Wana çi qasî zulm nêkir, got wevaqa qehir zulm ser me kir ama min ber we çok verneda. Ez dîsa xîreta xwe namûsa xwe va xwe didim kuştinê. Şemsedîn Başa jî belkî sivê bikujin. Ema em boy gelê xwe xwe feda dikin. Em ê ez ê wan re hetanî mirinê şer bikin. Tu zanî malbata me çan e. En son ez ê gulê berî qavê xwe dim. Xwe bidim kuştinê. Çi boy gel me xwe feda kiriye. Îro mesela min dil bikira min Kurdekî Kurdekî erzan bûma min ê dikaribû ala Tirka daniya wira qest bigota Tirk ha ha perê min jî hebû her tiştê min ê Erdoganê xwe qurbana min kira yê bigota warê meclîsê sarayê hemû qirêj bûn ema min ê vîjdan qebûl nake ez cana bira Almanyê ciyê min erebe nîne yanî here ez tîrena va çiçim Strasbourgê çiçim Fransê çiçim Berlînê çiçim dikevim birçînê birçîbûnê 60 roza kefen xwe kir min ê min da hemû nexweşî deketin evna ki dermanê min in derman kefen xwe kir kefen xwe kir boy gelê xwe em ketin birçîbûnê boy Kobaniyê boy Afrînê boy şehîdê me boy hemû Kurde boy pêşmerge boy serokê Kurda gişka em yanî kela me dişîn bêtona da me xwe dirêj kiriye ber konsolosê Amerîka Îngiltere Almanya em banga gelê xwe dengê gelê xwe çi qasî didin bihîstandinê yanî her Kurdek quweta xwe da ez kilamê xwe da herek dikare tişkî bike. Yanî ev ê tiştê ekonomî boyê Xwedê miletê me hev re alîkarî bikin mêjikî aqil mezin perekî çûk. Îro ez Kurdê me tu jî Ewropayê dibînî ez gelek xortê Kurda dibînim çiçin otomata mamoste. Perê xwe davêjin otomata tu dibînî tu jî dibînî. Perê xwe davin otomata perê xwe davêjin tiştê ne baş qirêç. Evan kêmasîke mezin e em gune ne miletekî gune ne. Minê me çi got em Kurd boy biratiya me şert nîne em dê bavekî bibin em zaten birê hev in. Miletê hev in em. Em gere wan xorta xilas kin. Em mêjiyê wan biguherînin, bişînin ser kar, bira pere qazanîn. Hîç quweta wan heye. Dikana vekin bira xwe re. Ema te ew pere danê şûnda gere pişt wî birê xeber nedî. Minê me evî hanê re pere day, evî çû nizanim ha kir. Yaw kêmasî dibin yanî. Mesela divê tu însanekî însanekî dört dörtluk, însanekî çar çar bixwazî nabînî. Kesek însanekî çar çarî ne. Her însanek kêmasîke wî heye. Wan kêmasiyê birê xwe va qebûl bike, hevdu hez bikin, alîkarî bine hev. Jiyana Ewropayê gerekî em dest pê bikin gelê xwe zengîn kin. Yanî têxin xwe da kar, fabrîkatör. Anike mesela dest min da projeke ye, kura ez karê şîrînayî dikim. Mesela bisküvî tene fabrîkê bisküvî de. İşte çikolata, bisküvî. Bisküvî wisa çê dikim ez salekî xera nabin. Yek sal. Bak erge mesela proje ye. İnsanê me mesela em alîkarî bine hev. Em fabrîkekî çêkin. Fabrîkekî hezar hev Kurdê tê de hem kar bikin hem jî hemû dünyayê re em ê îhracat bikin. Îhracat zanî çi ye? Yanî Kaufland, Aldi, Reva vir da min re meriv lazim e. Çito meriv herin wan şefê Aldi'yê re, Kauflandê re yanî marketê mezin re xeber bidin sîparîş bidin. A em ê bînin çi bikin? Almanya tu zanî erdê erzan. Pir in yanî lageke lage lage dikaneke gundekî de bigre bigre wê dikanê dikaneke 2000 3000 wan makînê biskivêta bavêjê têxe koliya çunkî yek sal xera nabe ev tişta mezin ke hemû dinyayê re îhracat bike tu binêre xwe re jî Kurdistanê re miletê te re jî feydeka mezin mêjiyê me de nika mêjiyê me de 2000 2000 Ew hene, tarîf hene, 2000 tişt ça têne çê, gir virda nivîsandiye. Ê çima nika ez vî zanebûna xwe boy gelê xwe daha tiştê baş em fabrîkeke mezin çê nekin, hemû virda çi ye? Virda virda me ra merivekî pêşiya me veke lazim e. Yanî pere na, pere na. Ziman îkna, me ra sîparîş li yanî em vî tiştê xwe çito bifiroşin, çito bifiroşine hemû cîhanê, gelê me ra, miletê me ra fayda me bibe. İşte van tişta em dikarin ser bisîn. Mesela ser karê xwe got. Însanê me dinê yew tu perê sosyalê bîne dikarî mehê du meha carkî 200 euro bidî birekî xwe yew xwe ra dikan vedike tê lav şabî. Ez ê 1000 euro bidim yanî. Zanî bira dikan veke birekî min dikan çi dibe ev birê min ê mêjiyê wî zelal ve yanî yê bêje hela binê yew 207 birê min vê bajarê pişta min in. Ya pere top kirin ya kurapê min nizam kes min ranake binê evî Şemseddîn birê me hat fikrek avîta ortê avîta ortê ve evî fikrê ciyê xwe girt çünkü fikreke nimiznê fikreke ney kirinê nîne yanî tiştekî bêzehmet e yanî perê çûk va hewzekî pera tijî dikî birê xwe dixî xwedan şixul xwedan kar ewa birê te mehê 1000 panon dikar û bavê te koşe nika xwe ra dikan vekiriye mehê 10,000 davêje koşe. Birekî te Afrînê kurapekî te jê re telefon vekirinê Elî Kolo qurbana te îdara me te nedikarî ne pere ya ez ê qurbana te bi pere heye ha te re 10,000 euro dexî çünkü pere heye yanî qazanç dikî zanî ama akî dinê em ê binê sîstema vê cîhanê dunê de miletê me dixin kole milet stresê de dikeve bunalimê karî pêşta naçe mêjî jî daha gêj dibe dikeve stresê nizane çi bike. Yani vana gere evna kêmasî ne zanî yanî merivê zane birê xwe nezan re deyndar e. Îro tu çi dizanî gerek ez wê mesela tu anvaltî tu mehemî tu mecbûrî zanebûna xwe hînî birê xwe kî çünkü deyndarî vî gelê xwe re çünkü te xwandiye. Ez çi da dizanim mesela yalê kar da yalê tiştê din da em gerekî van fikrê xwe ne zengîn têxin yek aqilekî mezin pêş de herin yanî düşmin bira düşmin jî me çapika me xe dostê me birê me jî helal ve binê em çi dikin. Yani her tiştî gerekî em devleta beklemiş nekin em xwe xwe tişta bikin. Em dikarin bikin ev tiştekî zehmetî ne hewzê çûk perê çûk top ke yani mamoste tu jî fikra xwe jî însanekî xwandî eva tiştek ez dibêjim rastî jî tiştekî pir baş e. Gelekî baş e xwezî ev deng her miletê me û li Ewropa, li Amerîka, li Kanada, li welatê êke Ereba, welatê Ereba kuz dibêm welatê Ereba ciyê Dubey wan hûn jêr dibêjin. Ew derana xwezî veya bi cî bînin Kurd wê çaxê wê gavê em ê bi ser kevin ramanên te fikrên te gelekî dikevin serê me fermo gotina xwe bêjin. Pir pêş te herin. Yani ev tiştê kar alîkarî binê îro Yahudî İsrail vî mêjî va. Mesela Kanadayê hevalê me hene min re divê mamoste divê Yahudî yani İsrail qîze xortek dizewice jê re 500,000 dolar top kirin. Divê min got çima we ev para top kir? Divê got em vî perêk top dikin em eyne qaydê nimêjê qebûl dikin. Nimêj ça çî nimêj dikî xêr. Çünkü em hez nakin ew xorta ew qîza herin bin destê kesî kar bikin. Bira bibin xwedanê karê xwe. Bira xwe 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 re bikin. Zanî perê çûk yani mesela îro ez bêjim Elî Kolo kurapê min ka 10,000 ya Elî Kolo belkî heve yaw ku bîne ama ez bêjim Elî Kolo 200 euro Elî Kolo navê na. Çünkü proje tiştekî baş e. Projeke baş e. Îro te ev birê xwe zengîn kirinê. Îro mesela 100 hew Kurdî de 10 hew xwedan dukan heve baş e. Yosa 100 hew giş xwedan dukan min baş e. Ya 100 hew baş e. Giş xwedan karin. Yê bêje ya binê 10 sal berê 5 sal berê Elî Kolo Şemsedîn ewî din ewî birê me dinê nav xwe da pere top kirin. Aresêcîtî nekirin. Dil can me hevdu hez kir. Em birê hebin kurapê hebin. Îro em giş zengînin, warê nika em birekî din zengî kir. Yê din jî xwedan kar kin. Em binêrin, Kurdekî me mekanîk e. Çiçe fîrmeke Deutschland de dixewte meha wî 2000. Ya tu vîra dikanê vekî ev ê mehê 100,000 pere kar bike. 100,000. Ev însanê çi bike? Yê bêje evan îmkana kê min re kir Kurda, birê min miletên evê welatê xwe re ji xîzmetê bike. Çunkî gotinê pêşiya ye divê tu fikra qirêc bireşînî pêşiya te qirêcîbûnê derê. Tu fikra xaşik bireşînî pêşiya te fikrê xaşikê dernê. Îro min Misliman in, ewnek dibin em Misliman in den min çi got? Însanek evan ku mêjiyê me de çê dibin yanî ez xemgînî dibim, hozan im jî. Ez însan im, însanekî baş im. Ema tu bêjî ez Misliman im, Xiristiyan im, nizanim çi, tu gerekî lap lap însanê baş bî, xêra hemû însanetiyê bixwazî. Îro binê evnek divên em Misliman in, heşa gih sextekar in. Yanî heqîqî hereket nakin. Ez mesela em êzdî ne, kurdê me êzdî jî Xwedê dirtisine esa. Tu erge Xwedê dirtisî tu gerekî lap êzdîkî baş bî. Lap însanetiyê re baş bî, birê xwe re. Çunkî tu Xwedê nas dikî. Tu divê erge çunkî însan gerekî te birê xwe re, însanê xwe re xêrek kirinê boy nefsa xwe nekî, boy Xweda bikî, boy vîcdana însanetiyê bikî yanî boy ehlaqê. Binê însan, însan divê eyne êmîşekî serê darê ye, êmîş. Tu lê dinêrî hinek kişmiş zû dipêjin, hinek tirş dibin, heşa heşa însanî hinek jî çirûk genî derdikeve. Qurbana ku hene êmîş gerek însan ehlaqê xwe eyne qaydê wî êmîşî baş bike. Kesek kesek bira nebêje ez her tiştî dizanim. Her kes kêmasîke wî heye. Her kes nezanbûn. Ema tiştê baş gerek em peşt bisenin. Tiştê fikrê xweşik gerek em alîkarî bidin. Em em yanî mesela navêm Evî tiştî ez bajara xwe de bikim, tu bajara xwe de. Mesela ez tu Almanyê ne, em dikane vira bikin. Yê Amerîkayê, Amerîkayê vê fikrê hereket bike. Belkî muxtemel e ser vê programa te, belkî vir şûnda Kurdê me tiştê daha baş bikin, tiştê daha xweş. Belkî şervanê me pişt vê gotinê înşala ya Rebî ez ta do hev bênê, hev do hemêz kin hemû gerîla, pêşmerge, dilekî. Ya mesela siyaseta xwe bike, boy menfaata gelê xwe Pêş çava her tiştî bike ema binî ve ez dikarim hemû alîkarî bidim te. Şervana ve tu yanî te fehm kire çi dibîm. Binî ve miletê me hemû alîkara dikare bide ve kes nabîne, dijmin nabîne. Em gelekî ez îna dikim ev jî heye yanî vî fikrî ve em herin em ê xilas bin, em ê bin zulmê dernî. Spas dikim qurbana te min gelek wextê te hilda. Mala te ava nerînê te gelekî xweş û rind û baş in. Xwezî go kurd hemû yan na gelek kurd ne pirraniya kurd a gelek kurd vê raman ev fikir li cem wan hebe go karibin tiştekî ji xwe re bikin ji me re bikin. Hêviya me ji Xwedê. Anha te av vexwar yan na? Te av vexwar? Îja em dixwazin wilo sê çar strana li ser hevdu, stranî wilo germ, şoreşgerî gi tu ji me re bêji. Tu li nav hevdu ê te bin ê hinek din bin wilo li nav hevdu xi wilo wek gurzek gul û ji me re bêji. Ez ê dengê xwe bigirim û jê dengê te. Program te saet bellî kiriye yanî wextê me çiça xilas dibe yanî. Wala em bi kêfa xwe ne. Yanî hîn 20 xulek, hîn 20 deqe li pêşiya me mane. Tamam. Kurdê Êzdî em, Kurdê Sulman em, Kurdê Zerdûş em, hemû bûne yek. Kurdê Êzdî em, Kurdê Zerdûş em, Kurdê Soranî em, hemû bûne yek, hemû bûne yek. Pêşmerge ne em, gerîla ne em, pêşmerge ne em, gerîla ne em, pêşmerge ne em, Kurdistan em, Kurdistan em. 400 mêrê sîtkan şehîd xistine. 400 mêrê sîtkan şehîd xistine. Sed gencî mêrê wan serî jê kirine. Sed gencî mêrê wan serî jê kirine. Devleta Romê birê min kuştine. Devleta Romê birê min kuştine. Serê Kurda jî avîtine erez. Xûna Kurda birê min av bûye gevez. Xûna Kurda birê min av bûye gevez. Xûna Kurda birê min av bûye gevez. Kurdistanê mez, Kurdistanê mez. Gerîla me ez, pêşmerge me ez. Kurdistanê mez, Kurdistanê mez. Gerîla me ez, pêşmerge me ez. Kurdê Êzdî em, Kurdê Silman em, Kurdê Zaza em, Kurdistanê em. Rabin piya bira, dem dema me ye. Rabin piya birê me, dem dema me ye. Rabin piya birê me, dem dema me ye. Rabin piya birê me, dem dema me ye. Kurdo çima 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 hişyar nabî Kurdo çima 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 hişyar nabî Dijminê xûnxwar çima welatê xwe dernaxî. Dijminê xûnxwar çima welatê xwe dernaxî. Eva 1500 sal e tu bê welatî. Min ra bêje hetanî tu derê koletî. Eva 1500 sal e tu bê welatî. Min ra bêje hetanî ku derê koletî. Kurdo çima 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 hişyar nabî tu. Dijminê xûnxwar çima Kurdistanê dernaxî. Kurdo çima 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 hişyar nabî tu. Dijminê xûnxwar çima welatê xwe dernaxî. Wayetên, wayetên, Kurd hişyar bûn wayetên, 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 Kurd hişyar bûn wayetên. Nav şer dane keç û pîr û kal. Nav şer dane keç û pîr û kal. Wayetên, wayetên, şervanê me rabûn wayetên, qurban bin. Wayetên, wayetên, gelê me rabû piya wayetên, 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 Kurd hişyar bûn wayetên, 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 gerîlyay me wayetên. Boy namusa Kurdistanê wayetên. Boy şerefa milletê xwe wayetên. Boy xêra gelê xwe wayetên. Keç û pîrkan rabûn piya wayetên. Bo şerefa Kurdistanê waye tên. Gelê me rabûn piya waye tên. Waye tên. Waye tên. Keç û xort û pîr û kal waye tên. Waye tên. Waye tên. Gerîlyay me pêşmergê me waye tên. Lêxin lêxin bavê min lêxin. Dijminê daker welatê xwe derxin. Waye tên. Waye tên. Keç û pîr kal rabûn piya waye tên. Malî ava zor spas ji te re ez bi hêvî min ku bên. Hêviya me ji Xwedê ku şervanên me bên bibin yek wek te ana stra ew wê gavê tenê em ê serkeftî bin û serfiraz bin û serwextî bin. Hinekî tu gotinê xwe bije ku ra tu hinekî behsa xwe bike tim te anî Dengê te girtiye, dengê te girtiye, mîkrofona te girtiye. Ji xwe hingî ez carkê dengê xwe digirim, dengê te digirim ji ber ku li hev vedigere. Ji xwe va camêr hene ê ku gelek silava dikin, spasiyê dikin, dibên hola li ser strana te, ji xwe zor spas ji te re. Îşev daweta te ye, îşev tu yî, tu tenê yî, tu diaxivi, em milet te nas bikin, xelkê gil vê vîdyoyê gudarî bikin, te dokomend bikin, tiştên te, agahiyên te, jiyana te, hunera te, nerînê te. Ji xwe va me dokomend kir, çêbû. Îşev ne li ser min e, li ser te yî. Tu yanî wek dibêjin te yî dawet a zave yî. Yanî ê din îşê me ne jê, ê me ji xwe re lê dinerin. Bi vî rengî li ez ê gotina dawî Na, gotina dawî ez ê bidim te, piştre ez ê xatir bixwazim ji te û ji temaşevana û em bi dawî dibin. Ez ê dengê xwe bigirim û tê fermokin. Erê, spas dikim. Ez îro pir kêfxweş im. Him kurapê me Elî Kolo mala Serxûn Sîpkî mêvanî me. Em malbatek in. Ez bi ser vê programê hemû miletê me yê Kurdistanê re silavên xwe ne germ dişînim, bejna xwe ber gelê xwe ditewînim. Ez hez dikim ke xwestena min zengîniya enne mezin miletê me hev bigirin. Boyê min zengîniya enne mezin rastî jî welat e, Kurdistan e. Yanî îro çiqa mal, servet heve ber çavê min tişte nîne lê welatê me heve, Kurdistaneke aşîtî, bindestî derketin, ava bûnê. Rastî jî ez hez dikim yanî herim bajareke Kurdistanê ferq nîne Afrîn, Kobanî, Erbîl, Duhok, Şengal yan jî Bakur, Agirî, Enteb yanî 500 metre erd xwe re pîvaz, kartol, tomatês bireşînim, nanê tisî pîvaz bixwim, ez bizanim kî welatê me heye zengîniya ene mezin boy me ew e. Yanî welatê me herva heve zengîniya ene mezin. Şervanê Kurdistanê kêmasiyê me hev in, me hildin bin çava îfada me hildin. Ez wê tehmê hez dikim bibînim, yanî wê eşqê dixwazim. Bin ala rengîn Kurdistanê de qurbana ala rengîn miletê xwe bim. Yanî miletê me ez hez dikim rastî hevdu hez bikin. Tu carî hev re dijmitiyê nekin sewa tiştê şexsî, tiştê vala. Evna kêmasîke mezin, evna gişt lîstikê dijmin in. Hez dikin Kurd xwe xwe hev de bikevin. Yanî gere yanî Kurdê me nav xwe de problemek çêbe bira vêya sîstemê de bibîne. Sîstem hezar sal e mêjiyê me tar bar kiriye. Yanî nav mala de, nav hevala de, Kurda de kêmasî çêbibe hûn bizanin eva sîstema dijminê Kurda ye ser we çêkiriye. Karê we pêş de neçe evî sîstemê de bibînî. Çunkî mesela lê binêrin dewleta Romê îro dewleteke sosyal nîne, zanebûn wisa dike. Perê milet gişkî hildidin, hezar hew mafya dixwin van pera. Davêjin cêva xwe, yek ji milê van hene, evna bûne 5 milyon. İşte em vir de em tînin gel hişyar dikin. Ez cana Tirkî dibêjim miletê Tirk jî ez hişyar dikim ama ewna çavê terorîstî min dinêrin. Divên tu terorîstî. Yaw ez xêra wan jî dixwazim. Me divên bak van serokê xwe re bêjin bira perê we nedizin. Bêjin vê devletê têxin sosyal binê. Evna zanebûn hez dikin Kurd, Tirk, Ereb. Em qirra hev bînin, evna jî pera dibin. Ya vê jiyanê de em jî însan in. Xwedê Teala ayeta Xwedê ye ev ziman Xweda daye yani ayet e, ayet, kelama Xwedê ye. Tu vî zimanî înkar bikî, tu Xwedayê xwe înkar dikî. Ez wan re dibêjim, divê erê ema pratîka Xweda pişta me nagirin. Boy wê rahmetiyê bavê me, kal bavê me mezin digo destê te heve serê xwe bixwîne. Yani nenêre düşmin bê serê te bixwîne. Em Kurd gele xwe xwe serê xwe bixwînin, hemû karê xwe hev re bikin, hemû tiştî da. Ez spas dikim boyê vê bermawa te, çavê te paş dikim. Ez pir şame me kurapekî mila te jî nas kir, hemû tema însanek vira me temaşe dikin. Yek paşê me temaşe bikin. Evan vîdeoyana bê mirin dibin. Ez gelê xwe re rastî jî hezkirineke mezin dişînim. Bira hevda hez bikin. Bira tu carî miletê xwe re kêmasî nekin. Gelê xwe re bibin yek. Ferq nake Kurdê kîjan cîhanê dibe. Em Kurd in. Xelas. Em kurapê hevin. Hemû Kurd em kurapê hevin. Em birê hevin. Bira hevda hez bikin. Bira vê dunê de em jî bibin xwedan welat bes e. Heva sala 2023 rastî jî bes e yani. Ev gune ye yani miletê me re. Spas dikim. Silavê xwe we gişka re dişînim. Ez jî te spas dikim. Zor spas ji te re gelî temaşevana. Ev mêvanê min bû. Îşev spas ji we re. Çi ana li me gudarî kir û çi di pêşerojê de wek mêvanê min got. Mêvanê min Şemseddîn Başak ji Agirî, ji Bakurê Kurdistanê, Elmanya rûniştiye, wek dibê sergom bûye, ji ber ku doza welatê xwe dike û ez wî dibînim mirovek siyasetmedar, silav û rêz jêr û hunermend. Lê rengê ku karibe bi her du aliya xidmeta doza gelê xwe dike, mala wî ava û mala çi Kurdê ê ku vî karî dike, ji xwe ez gelkî kêfxweş im. Kurdek dilsoz e, pismamê min e, ez pê serbilind im. Ê ku pismamê me re baş be, kêfa me ro tê, me re wan serbilind e. Ne ku pismamê me ro ne baş be, me ro serê xwe daxibe, welle erê welle merivê min e lê ez çi bêjim. Lê gava ku mirovek ku ro leheng û mêr û baş be, kêfa me ro tê. Silav û rêz bo we hemiya, hûn hemû bimînin di xweşiyê de û şeva we ma xweş.